Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyril murselin. Gelê guhdarên hêja, temaşevanên qenc, hîn bi xêr hatin. Em dîsa bi hewe re ne, em hevdu re ne. Pirtûka Ehmedê Xanî Mem û Zîn, em xwendina wê dewam dikin. Em gihabîn mebhesa yanî beşa hefta. Em ê îşev ji beşa hefta çend misrakê bixwînin, înşallah bi hev re mane bikin. Malûm ev beşa henê behsa çi dike? Xanî vê beşa borî de me behsê kir. Wextê ku daxwazê wî ji mîr hebîn, ew mîr daxwazê wî pêk nehatin û ew daxwazên wî yê umûmî ku di zikê wî de hebûn, ew daxwaz jî pêk nehatin, dilê şikestî, pazdehê herişî. Berê xwe dîsa da wek her ku beşa ewilê, berê xwe da mistîk heyata xwe. Yanî ew xem û kul û kederê ketîn di qelbê wî de dixwaze bi şeklek dî yanî bi heyatek mistîkî û an nexwe bi heyatek sofiyane vê qehra xwe, vê kedera xwe piçkî ji xwe re hindik bikir û piçkî li ber dilê xwe bide, piçkî barê xwe sivik bikir. Wek hemî şaira. Wek hemî şaira ew jî dîsa got Ela ya eyyuhe saqî edir ke'sen ve nawîlha dest vî şeklî dest beşa xwe ya heftê dike. Melûm heta em vê beşê vê mijarê fêm bikin lazim e em genel efkarê wa yanî efkarê wa yê umûmî yê gelerî lazim e em baş bizanibin. Di nezera Xanî de û di nezera yê wek Xanî difikirin de em hemî di firqetkê de ne. Em hemî gerek em wesletê bibînin. Yanî ev ruhê ku ji merkeza xwe veqetayî gerek ev ruh hatî ketî di qefesê de gerek dîsa here azad bibe, here bigihê merkeza xwe ya ewilê. Yanî qetre gerek bi behrê bigihê. Bi vê va hesta dest pê diket. Melûm saqî wextê behsa saqî dike behsa Xwedê dike ji xwe re. Wextê behsa meyê dike behsa mehebetê, eşqê dike. Wextê behsa şerabê dike behsa eşqa îlahî dike. Wextê behsa şûşe û camê dike behsa qelbê xwe dike, behsa qelbê însana dike. Gerek bi va çend tebîrê hene em baş bizanîn çimkî mijar hema bêje bi vî şeklî dewam dike. Xanî beşa xwe ya hefta bi vî şeklî dest dide. Dibêje Saqî bike camê asîmanî, raha wekû ruhê cawîdanî, da em bikirîn dîmagê cantar, Yek lehze bi rahê ruhê perwer. Saqî tu bi rêje xwe camê mîna. Ava ku diket demîrê bîna. Şadabî bigêre qelbê mehzûn, medhûşî bigêre eqlê mecnûn. Saqî bike kaseya mucewher, wê şîre'ê me'sera mutehher. Yaqûtî muzab û le'lê seyyal wê durrê xûşab û xemrê tellal Durdane'ê xwe birêje navê Yanî ereqa wekî gulavê Saqî tu şerabê ahê engûr Pir ke ji me re di camê billûr Dem dem bide destê meyperestan Xelqê ku hinek ji dil di destan. Saqî tu wê kaseya muneqeş terkîb bike bi le'lê dilgeş. Da camê dilan bibit muresse bezma terebê bibit musenne. Vê meclisê meyxuran medamî mestane bike ji nû mudamî. Ev çend şe'rên hene, ev çend rêzikên hene îşev bes in. Xanî banî Xwedayê xwe dike. Dibêje Saqî, ey ew kesê ku şeraba eşqê digerîne. Ey ew kesê ku di meyxana eşqê de, di meyxana aşiqa de şeraba eşqê digerîne. Bike camê asîmanî. Ev şûşa ku ya di rengê asîmana de heşîn e, wextê wextê asîman bê ewr be, bê tûz û xuman be, ewrek heşîn dikeve pêş çavê mirov e. Ew şûşa min a ku wek wa ewra heşîn e. Bike camê, bêxe tê de, raha çi bixe tê de, raha yanî ew. Ew şeraba ku can dide însana, ew şeraba ku ruh dide însana di xetê de wekû rahî cawîdanî yanî şerabek welê bide min bêxe di vê şûşa rengê wê heşîn wek ya asîmana de ew şeraba ku mirov muxeled dihêle. Mirov dewamî dihêle. Canê welê dane ser mirov fenabîna wî canî çênabin. Yanî mirov baqî dimînin. Ew şeraba ku mirov baqî bihêle wê şerabê bêxe vê şûşa weke asîmana de hişîn. Da em bikirîn dimaxê canter. Di qene wextê em wê şerabê vexwîn. Ew şeraba eşqê wextê hewe da me min vexwar ey saqî, hundirê min ter bibe. Yanî nava min, hinavê min ter bibe, hişîn bibe, rewa bigire, can bê serê, canê min ter bibe, yek lehze bi rahê ruhê perwer. Da bi lehzekî bi wê şeraba ku rihê mirov terbiye dikin. Rahê ruhîperwer, ew şeraba ku rihê mirov terbiye dikin, perwerdeyê dide ruhê mirov, ruhê mirov dike munasibê vê eşqa îlahî. Wê şerabê bide min. Saqî, dîsa vanê dikî ya saqî, ew kesê meyxanê digerînin, meyê digerînin. Tu birêje camê mîna. Tu bêxe di vê şûşeyê de. Tu dîsa bêxe şûşê de ca şeraba eşqê ji min re bêxe vê şûşê de. Camê mîna ava ku dikit demîrî bîna. Yanî wê ava, wê şeraba ku demîrê mirov, hundirê mirov, daxiliya mirov werê çêdike mirov bibîne, bînayiyê jê re çêdike, dîtinê jê re çêdike. Yanî ew şerab wextê min vexwar ev karê min ê degiş bin, ev karê min ê fire bibin, ez yê tişna bibînim. Wextê ev weslet çêbî, ev şerab min vexwar, ev vê wesletê ketim, ew tiştê heta niha min nedîtin ez ê bibînim. Demîrê min ê bînayî pê pê bikeve. Şadabê bigêre qelbê mehzûn, ey saqî! Vê şerabê bide min, da ez keyfxweş bibim, keyfek welê ji min re çêbit, qelbê mehzûn keyfxweş bib. Ew qelbê min ê şikestî, ew qelbê min ê birîndar da keyfxweş bibit. Medhûşî bigêre eqlê mecnûn. Ew eqilê min ê ku yê dîn bî, ti daxwaz heta nû bi dest xwe neyêxistîn. Her wextî dilşikestî, dilperitî, wextê ez vê şerabê vexwim, Diqene ez medhûş bibim, ez keyfxweş bibim, ew eqlê min ê dîn dahî bê ser hemdê xwe û xweşî kij min re çêbin. Saqî bike kaseya mucewher dewam dike. Saqî ey ew kesê ku şeraba eşqê digerîne. Bike kaseya mucewher, bêxe di vê kasê de. Firkê vê xetê de ev kaseya ku mucewher e, ji cewherî hatiye çêkirin. Ne kasekî mane qelbê xwe ne ku kasekî la ele te'yîn ji madenkî la ele te'yîn hatiye çêkirin. Kasekî mucewher e, ji mucewherên qîmet û rûmet hatiye çêkirin. Wê şîre'ê wê şîre'ê ji me'sera mutehher. Yanî ew ava ku hatî şîre ava fêkî ye. Ava fêkiya hemiya jê re tê gotin şîre. Wextê em bêjîn bêsûre hê nebî tirî em bêjîn bê şîre. Wê şîre'ê ji me'sera mutehher. Me'ser vêca an nexwe mi'ser yanî mela dizanin ev bi çi. Me'ser cihê guvaştina fêkiyê tu biguvêşî da. Fêkî jê av jê çêbû. An nexwe mî'ser ew aletê ku wî fêkî diguvêşt. Her du jî xweş in. Wê şîre a me'sera mutehher ew şîre ew ava fêkiya ku ji cihê guvaştina mutehher çêdibe. Yaqûtî muzab û le'lê seyyal Yaqût Ew şûşa ku ji yaqûtê hatiye çêkirin, yaqût vêca wextê pê agirê zêringera germ dibe diherike, yanî dihelê. Û le'lê seyyal, ew şûşa ku wek le'lê sor e, wek mucewherê sor e, ew jî diherike. Wê durrê xuşab û xemrê tellal, wê. Ava xweş ab, vê ereqa xweş ab, avek xweş, wek xemra tellal, wek xemra mihora keyfxweşiyê çêkir. Ew xemra ku ser wê re neyî, ew vexwarina şerabê ku ser wê re neyî, bêxe di vê şûşa wek le'la seyyal, Wek yaqûta muzab, yanî wek wê le'la ku diherike, ew yaqûtê ku dihelihê dîsa diherike. Lê belê wextê te dama bi vê şûşê de, durdane'ê xwe birêje navê. Wextê te dama durdane dur tanesî, yanî libên xwehdana xwe jî bixe nav. Xwehdana kînayekî dibêje, yanî xwehdanikîya xwe li bike xwehdana xwe ew ê wek duran e, dur dane sigî bî û wê jî bêxe di nava wê şûşê de. Yanî ereqa wekî gulavê, yanî wê xwehdana xwe ya ku wekî ava gula. Heger sibaha mirov çê ber gula disekine, xwe nav li ser gula Ev gulên hewşa de jî xunav li ser heye, serê wê xunavê tedî welê dibe peqpeqûkên avê, wek madena avê ye. Dibêje ew bêje wê dişibihîne ereqa eniya mehbûba xwe. Bêje ey saqî wextê te ev ava henê va şûşên mucewherên xweşik de da min, durdanekî ji ereqa yanî ji xwehdana rûyê xwe ew xwehdana wekî ava gula wê jî bêxe navê. Saqî, tu şerabê avê angûr. Ey saqî, tu vê şeraba ava tirî pir ke ji me re di camê bilûr. Gelkî bi xelk şûşê meyê de dibiriqin de ew şûşê reng û reng, ew şûşê rihnayî jê diçin pir bi xetê de gelekî bi xetê de. Dem dem bide destê mey peresta. Ey saqî, dem dem, zeman zeman, an be an, hîn bi hîn, wê şerabê bide destê meyperestan, ew ê ku meyvexwir in, aşiqên vexwarina vê şerabê ne, her wextî, dem û dem, zeman zeman, pey der pey, bide destê va meyperestan. Xelqê ku hinek ji dil di destan. Bide va xelqê ew ê ku dil û hinava we di destê we de ne. Ew qa aşiq in bo kurdiya me em niha jî dibêjîn wextê em tiştkî bitirsên an em welê zêde jê berhîvî bibîn em dibêjîn destê me ket destê me ket hinavê me de. Yanî hinavê me ket destê me de. Yanî xelqê ku hinek ji dil di dest de. Ew xelqê ku dilê we ketiye destê we. Dilê we ket qelbê we di destê we de ye. Yanî her miqamî bi te ve girêdayî ne ey saqî. Saqî tu wê kaseya muneqeş, ew kaseya neqş û neqş hatî çêkirinê, ew şûşa ku eşq şerabî yanî şeraba eşqê tu bêxî tê de, Neqş neqş gelek hatiye tezyînkirin, hatiye xemilandin, terkîb bike bi le'lê dilkêş, to bide hevdu. Wê kaseya muneqeş û wê le'l yanî ew şeraba sor wek le'lê, wek soratiya lêvê dişibihînir, bide hevdu. Yanî wê şerabê. Bixe di vê kaseyê de. Ew le'lê ku dilkêş, dilê mirov ni xwe ve cezb dike, dilê mirov bal xwe ve dikişîne. Mirov dike aşiqê xwe bêhemdî. Da camê dilan. Bibin murassa. Wextê te hûnê ev ereqa hanê da min, ev şeraba he te da min, te ê xizmê şûşa mineqeş de, te terkîb kir bi le'lê, ew le'lê ku dilkêş e, da camê dilan bibin murassa. Diqene şûşa dilan. Şûşa dilê min yanî qelbê min keyfxweş bibit, muzeyyen bibit, xemgîn bibit, bixemilit, reng jê re çêbit. Bezma terebê bibit musanne, ew meclisa meyê, meclisa aşiqa, meclisa ereqvexwara, şerabvexwara diqene bibit musanne yanî. Tezgîn bibin, dîsa bixemilit wey milo tiştê gelê spehî çêkir. Diqene meclis jî bigerê bi vî miqamî. Diqene her kes keyfxweş bibin. Hem dilê me keyfxweş bibin, hem meclisa ereqa ku aşiq dibexwin ew meclis jî bixemilit û reng û reng çêbin. Vê meclisê meyxuran medamî. Ev meclisa cihê meyxwer yê ku dewamî vedixwe. Yanî ev meclisa ku meyxwer tê de dewamî tên dirûnin, mecbûr in bê rûnin, mecbûr in bê keyfxweşiyê ji xwe re çêkin, di vê meclisê de şeraba eşqê vexwin. Mestane bike. Ji nû mudamî. Yanî wa însanê meyxûr di vê meclisê de mestane bike, wa ji hiş bêxe ji nû mudamî pê vê şeraba nû. Vê şeraba nû bida diqene her kes hişê xwe bike. Melûm va çend rêzê henê wextê mirov mutalaa dike, wextê mirov Dibe hizir dike, xanî di vê de de dilşikestina xwe dibêje. Derdikê wî heye wesata yara wî ye. Derdikê wî heye wesata welatê wî ye. Ji welatê xwe dûr e. Welatê xwe bê hîvî dimîne. Ji mîr û begê wê demê bê hîvî dimîne. Wextê vêca vê bihîviya xwe, vê dilşikestina xwe dixwaze bi miqamkî xwe teselî bike. Teseliya xwe jî bi vê heyata mîstîk, bi teşbîhên ku ji xwe re dibêjin, xwe di firqetê de dibîne, mehbûba xwe welatê xwe dibîne. Eger ev şeraba ku dixwaze vexwe jî gihandina gihandina daxwaza wî ye. Yanî şerab li cem wî gihandina daxwaza wî ye, destketina emela wî ye, destketina Hêviya wî ye ev şeraba wî jî bi vê manê tê manekirin. Xwedê Teala ji Xanî razî be. Xanî heqîqeten nehatiye fêmkirinê. Me gelek cara behsa Mem û Zînê kiriye lê kesî belkî bi vî şeklî naveroka Mem û Zînê gelek însanên me kêm dizanin ve yaxud kêm dixwînin. Ev tiştê niha me şîrove kirî, me mane kirî em carekî dî bixwînin û îşev bes e. Saqî bike camê asîmanî, Raha wekû ruhê cawîdanî, Da em bikirîn dîmaxê can ter, Yek lehze bi rahê ruhê perwer. Saqî tu birêje camê mîna, Ava ku dike demîrê bîna. Şadabî bigêre qelbê mehzûn, Medhûşî bigêre eqlê mecnûn. Saqî bike kaseya mucewher, Wê şîre'ê me'sera mutehher. Yaqûtî muzab û le'lê seyyal, Wê durrê xuşab û xemrê tellal. Durdane-i xwe birêje navê, Yanî ereqa wekî gul avê. Saqî tu şerabê avê engûr, Pir ke ji me re di camê bilûr. Dem dem bide destê meyperestan, Xelqê ku hin ku hine ji dil di destan. Saqî tu bê kaseya muneqeş, Terkîb bike bi le'lê dilkêş. Da camê dilan bibit muresse, Bezma terebê bibit musenne. Vê meclisê meyxuran medamî, Mestane bike ji nû mudamî. Belê em îşev jî gihayên dawiya bernama xwe ya vê şevê. Heta carekî dî em bigihin hevdu, tev de bimînin xêr û xweşiyê de.